Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û ser çiqa ê golpeyrê çawan bimeşin heya roja dawiyê. Şazdehê meha Cotmehê ji sala 2016 a roja Yekşembê Piştî nimêja eşayê li mizgefta Qerepêçê gundikê Hecî Bedriya. Em vê dersa hat xwênin ji sûretê Nehl ayeta 111 heta 118. Bi îzna Xwedê em ê bixwênin. Û feqiyê me Feqe Bilal, Feqe Furqan, Feqe Îslam, Feqe Rehmî, Feqe Muslim, Feqe Mehmûd û Feqe Hemza. Û van hevalê me yê ku li me temaşe dikin em selamê xwe ji wan re jî dişênin û Xwe Teala xêra wan jî mezin bike ku ew jî dibine şirîkê vê guhdariya Qur'ana pîroz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammed ji wan re bibêje yewma wê roja mesela wê rojê ji wan re bêje. Behsa roja qiyametê dike. Wê roja ku qiyametê rojeke wisa ye behsa wê rojê bike ku te'tî kullu nefsin her şexs Wê werê tucadîlu an nefsîha. Wê sawunma xwe bike. Wê bikeve kul û derdê xwe de. Yani roja qiyametê rojeke wisa dijwar e. Rojeke wilo barê wê giran e. Got her kes ew ê bikeve heyra xwe de. Her kes wê bikeve kul û derd û mitalê xwe de. Heja wî ji bavê wî jî nîne. Yani wilo Gotineke kurmancî heye. Dibe heja filan kes jî bavê wî nîne. Êdî ev gotin li dinyayê bi devkî ya lê roja qiyamet di axiretê de wê bi rastî jî wilo bê. Heja kesî ji kesî nîne. Her kes wê xebatê bike ji bo xwe. Yanî ka gelo xwe ji vî ezabê xilas nake. Yanî wê bikeve kul û derda xwe de. Heja wî ji kesî nîne. Di ayeteke dinê de Xwe Teala dibêje çi? Ve yewme yefirrul mer'u min axîhî ve ummihî ve ebîhî ve sahîbetihî ve benîhî li kulli mri'in minhum yewmeizin şe'nun yugnîhî. Dibê roja qiyametê rojeke hengî wisa dijwar û giran e, wê her kes wê ji birayê xwe bireve. Wê xwe ji ber birayê xwe bide alîkî û ji ber diya xwe û ebîhî û ji ber bavê xwe we sahîbetihî û ji ber pîreka xwe we benîhî û ji ber zarwê xwe. Yanî jin wê ji ber mêr birevê, mêr wê xwe ji ber jinê bide alîkî, bav wê xwe ji ber zarwa bide alîkî, zaro wê xwe ji ber dê û bavê xwe bidin alîkî. Yanî kes li kesî napirsê. Her kes wê ji hevdu birevin. Te dît çawa deyndar hene, te dît xwe ji ber deyndarê xwe dine alîkî. Deynê yekî li te ye, te dibê bila min nebînî ez ê xwe ji ber veşêrim. Zanê ku te çav te bikeve wê deynê te deynê xwe ji te bixwaze. Îdî roja qiyametê jî rojeke wilo ye. Bav ji ber zarwê xwe direve. Çima? Ev bav zanê ku di dinyayê de heq û hiqûqê zarwa nedaye. Ê roja qiyametê zar wê qirka bavê xwe bigirin. Zaro jî zanin ku di dinyayê de heq û hiqûqê bavê xwe pêk nanîne, heqê bav jî stû zarwa de heye, ê zarwa jî stû bav de heye. Ê ev zaro ji bo ku xwe ji cehenimê xilas bike wî li wî li xêrekê ye, li xêrekê digerê. Ê dibê wela di dinyayê de bavê min heq û hiqûqê min nedabû min, ka ez ê herim qirka wî bigirim. Ê bav jî zanê xwe ji ber dirave. Jin eynî wilo, mêr eynî wilo. Mêrik Tehda, zulm, li pîreka xwe kiriye. Ê pîrek jî dixwaze wî hiqûqê xwe jê bistênê, te dît mêrik ji ber reviya. Yanî jinikê heq û hiqûqê mêrik pêk naniye, te dît jin xwe ji ber mêr da alîkî. Yanî roja qiyametê her kes nefsî nefsî. Ketiye kul û derd û mitala xwe de. Çima? Li kulli li kulli mri'in yewmeizin şe'nun yugnîhî. Ji her kesî re wê rojê rewşeke wî ye wilo heye, halekî wî, îş û karekî wî heye ku îş û karê wî besî wî ye. Heya wî ji îşê bavê wî jî û birayê wî jî û zarwê wî jî nîne. Kes li kesî nabê xweyî. Haydî ya Muhammed behsa giraniya wê rojê bike. Yewme wê roja ku te'tî wê werê Kullu nefsin, her şexsek, tucadilu an nefsiha, ew ê xebat û û parastinê bike ji dêl xwe ve. Wê yanî wî li wî xwe xilas ke. Û we tuweffa kullu nefsin ma amilet, her şexsekî li dinyayê çi kiribê, ew ê wê tiştê xebata ku kirî, wê mukafata wê yan cezayê wê, wê bibînê. Heger xirabî kiribê, wê cezayê xirabiya xwe bînê û heger qencî kiribê, ew ê cezayê qenciya xwe bînê. Û wehum la yuzlemun û qet'iyan zulm li ti kesî nayê kirin. Zulm li wan nayê kirin. Yanî yekî ku guneh nekiribê, tu gunehê wî tune bin û Xwedê Teala wî ceza nake. Yan jî xêr nikiribin û Xwedê heqê wî mukafata wî nediyê de, na Xwedê wilo nake. Her însan bê kê çi kiriya ew ê heqê kirina xwe ya li dinyayê heger qencî heger xirabî ew ê bibînê. Ev derbas bû. De îdî wê Xwedê Teala niha mînakekê, mîsalekê, örnekê wê ji me re bênê. Ji bo ku em baş fam bikin em mesela wilo qaîdekî Quranê heye Xwedê Teala örneka pir tênê. Ji wan re dibêjin emsalul Quran. Yanî örnekê Quranê, mînakê Quranê. Temsîl wilo temsîlî tişna tênê ji bo ku bêhtir wan fehm kirin. Gundek heye, bajarek, welatek heye Xwedê Teala ehlê wî Di ewlewî û di huzûrê de û di xweşiyê de û di bereketê de û bi nimeta yanî qencî li wa kiriya. A di xweşî û rehetiyê û aramiyê de ne. Rizqê wa bi xweşî ji her alî ve tê. Ê ev welatê wiha gorabê tevlî înkara bi vî qasî înkara nimetê Xwedê bikê wê Xwedê çawa bikê? Wê Xwe Teala ezabê xwe ba bidê tehmkirin. Wê xwe teala birçîbûnê û tirsê bi ser wa de bênê. Bi sebeb çi? Vê nankoriya ku dikirin. Haydî ev welat welatê Mekkê heye. Bajarê Mekkê. Xwedê Teala ew bajarê Mekkê bajarekî wilo pîroz û muqeddes kiribû. Miletê wê wisa di xweşiyê de bûn. Ew miletê bajarê Mekkê di xweşiyê de bûn, di rehetiyê de bûn. Tirs li ser wa tune bû, birçîbûn li ser wa tune bû. Lê belê piştî ku Pêxember aleyhîselatu weselam êdî bû pêxember Xwe Teala wî pêxemberî ji wan re şiyand, înkara wî kirin û li pey neçûn û îşkence û tade lê kirin, rabû Xwedê Teala jî çi kir? Ezab bi ser bajarê Mekkê de şiyand. Pêxemberê me nifir li wan kir, got ya Rebbî weke ku heft salê Hezretî Yûsif te dît li Misrê bûbû xela, ya Rebbî wa xela bi ser wa de bêne. Heft sala xela li bajarê Mekkê Xwe Teala şiyan. Eynî wê Xwe Teala wê meselê ji me re bêje. Dibê wazaraballahu meselen. Xwedê Teala meseleyek ji me re şîrove kiriye, beyan kiriye. Şîrova qeryeten welatekî, gundekî kanet amîneten. Ew bajar ku bajarê Mekkê ya î di emniyetê de bû. Di ewlewiyê de bûn. Û mutmeînneten dilê wa xweş, dilê wa di cî de bû. Ne hewce bûn ji wî bajarî herin bajarekî dinê, yanî tu tengayî, tu feqîrî, tu belengazî, şerpezebûn tune bû li wî bajarî ji wa re. Te dît yekî ku îşê wî li derekê neqedê, çi dike? Diçe ji wî bajarî diçe dereke din. Weke niha te dî miletê me miletê me zehfê wan e çûne Stenbolê, çûne Îzmîrê, çûne vir dera dinê îş li welatê wan nîne ku bikin. Karek nîne, îşek tune ye. Ê çi dikin ji mecbûrî ji neçarî diçin mala xwe dibine welatê xerîb. Newno. Haydî bajarê me kê ne bajarekî wilo ku tengayî û feqîrî û belengazî û zehmetî tê de hebe. Bajarekî wilo xweşî û rehetî bû. Ye'tîha rizquha reqeden. Rizqê wa bi ferehî bi ser wa de Xwedê Teala dişiyand. Min kulî mekanin. Ji her aliyê dinyayê ve Xwedê Teala fêkî û taam û xwarin bi ser wa de dişiyandin. Yanî kerwanê tîcaretê pir diçûn û dihatin. Ji derve ve milet zehf dihat û ji bajarê Mekkê jî zehf diçûn. Yanî îdxalat û îxracat zehf çêdibûn. Bajarê Mekkê tevî ku darê wê, şînayiyê wê, baxçeyê wê zehf tune bûn jî lê tu çi taam dinyayê te bixwestane li wê dê hebûn bi xêra tîcaretê. Ê rabû çi kirin? Fekeferet bi en'umillahî înkara wan nîmetê Xuda kirin. Ev nîmet û qenciyê ku Xwedê li wan kiribû, nankorî ji wan re kirin. Gava Pêxember aleyhîselatu weselam got ez pêxemberê Xuda me, wî li derewê qelibandin, înkara wî kirin. Xwedê jî çi kir? Feezaqahallahu lîbasel cû'î wel xewfî. Xwedê Teala kirasê birçîbûnê û kirasê tirsê li wan kir, bi wan da zewqkirin. Yanî mana wê çi ye? Yanî Xwedê Teala tirs û birçîbûn bi ser wan de şiyand. Ev çima? Cez bîma kanu yesneûn Bi sebeb wan gunehê ku dikirin, bi sebeb wê îşkenca ku li pêxember dikirin û li ashabiya dikirin. Ma ne miletê Mekkê navê wî danîbûne Muhemmedul Emîn? Çima navê wî danîbûne Muhemmedul Emîn? 40 salî 40 salî di nav wa de bû. Te dît pêxembertî 40 salî jê re hat. Heya 40 salî navê wî çi bû? Muhemmedul Emîn bû. Yanî miletek Mekkehê aqrebayê wî wan muşrika bi xwe navê wî danîne Muhemmedul Emîn. Yanî însanekî ewle, pêbawer, rast, durust, sixtekarî, hîle filan dora tune. Navê wî danîne Emîn. Ê piştî ku îdî Xwe Teala pêxembertî jê re şiyand. Îdî digot wela tu derewa dikî, tu ne pêxember î. Evê Quranê tu ji cem xwe vetênî. Ê ka heta niha we digot Emîn vira nake, hîla nake, sixtekarî dora wî nîne. Ê ana ji bo ku ne li hesabê wa tişna dibêjê, îdî dibê vira dike. Înkara wî kirin, eziyet û îşkence lê kirin. Ha bi sebeb va sin'eta Xwedê Teala jî çi kir? Kirasê birçîbûnê û kirasê tirsê bi wa da zewqkirin bi sebeb wê sin'eta wa. Weleqed caehum resûlun minhum Resûlekî ji wa ji wa re hat. Yanî ev Muhammed aleyhîsselatu wesselam ku li bajarê Mekkê mezin bûbû û dawa pêxembertiyê kir, pêxembertî got yanî ev zilam, ev resûl ne ji derve de hatibû. Got bê wela em wî nas nakin belkî şek û şiba me tê de heya ne pêxember bê bi vira haşa dest pêxember e. Ya hûn wî nas dikin. Hûn esl û feslê wî zanin. Hûn bab û kalê wî zanin. Ji xwe miletê Mekkê hemî aqrebayê hev in. Yanî hemî weke bê eşîrek in. Hevdû nas dikin. We bi xwe we navê wî danî Muhemmedul Emîn. Xwe Teala dibê Resûlek ji wa ji wa re meşiyan rabûn çi kirin? Fekezzebûhû. Înkara wî kirin û tu darawa dikî. Wî li virê qelibandin. Xwedê jî çi kir? Feexezehumul ezabu Ezab wan girt. Yanî Xwedê Teala ezabê xwe bi ser wan de şiyand. Û wehum zalimun Wan zulm li xwe kir. Zulm kirin. Yanî zulm ev e ku di riya Xweda de înkarê bikin yanî ji riya Xweda derkevin, zulma mezin ev e ku înkariya Îslamê bikin, înkara pêxemberê Îslamê bikin. Ji çizgiya Xwedê derkevin, zulma mezin ev e. Êdî Xwe Teala ji wan re got çi? Fekulû mîmma rezeqekumullahu. Gelê însana, ji wî rizqê ku Xwedê daye we, jê bixwin helalan teyîben, wî rizqê helal û ê paqij û temîz, ji wî bixwin. Neçin tiştê haram nexwin. Weşkurû nî'metallahî û şikrê nî'metê Xuda bikin. Wan nî'metê ku Xwedê li we kirin, şikrê wan bikin. În kuntum iyyahu ta'budun. Heger bi rastî hûn ji Xuda re îbadet dikin, heger bi rastî hûn dibê em ê ji Xudê re îbadet bikin, ê naxwe riya îbadetê ev e. Ji wî rizqê helalê paqij bixwin û şikrê nîmeta bikin, şikir jî ev e. Ku her nîmetekî em di cihê wê de bişuxulênin. Bê Xwedê çi ji bo çi dabê me, em wî nîmetê di wî cihî de bişuxulênin. Nîmeta çav, Xwedê Teala çav dayê me. Em wî çavî di riza Xwedê de bişuxulênin. Tiştê ku Xwedê pê adiz e, keyfa Xwedê û pêxember jê re newê, em wî çavî di wir de xerc nekin. Xwedê Teala dest dayê me. Tiştê em wî destê xwe di riza Xwedê de bişuxulênin. Fam bû? Ha şikrê nîmeta bikin nîmet ev e. Bes Xwe Teala ev telefon daye me. Ev qenciyek e, nîmetek e. Ê em rabin vê telefonê, vê înternetê em di qencî û başiyê de bişuxulênin. Em pê îş û karê xwe yê helal ê dunyewî pê bikin û em pê xizmeta Îslamê em pê bikin. Ne ku em pê tiştê ku Xwedê û Pêxember jê aciz in. Na. Ev ni'metek e. Tu vê ni'metê şikir bike. Şikrê wê jî ev e. Temaşevanekî me xwe heke me dipirsê dibê nifir guneh in û Pêxember aleyhissalatu vesselam jî nifir li ehlê Mekkê kiriye rast e. Na nifir ne guneh in. Heger wî însanî heq nekiribê û tu nifira lê bikî hingî guneh e. Yanî heq nekiriye. Tu tadayeke wî, tu neheqiyeke wî, tu zulmeke wî negihaye te û tu nifira lê bikî, ji xwe ew nifir nagihê wî. Ji xwe ew nifir li mihod vegerê. Lê wextê ku heq kiribê, tade li te kiribê, zulm li te kiribê, seba te kiribê, tu nifira lê bikî, tu gunehê wê nîne. Yani tu, tu pê gunehkar nabê. Lê ku heq nekiribê û em nifira lê bikin, êdî hingî ew nifir ji xwe êdî li me divegerê. Vana miletê Mekkê eziyeta ku dane Pêxember aleyhissalatu vesselam, îşkenca ku li wî û ashabî wî kirin, Pêxember aleyhissalatu vesselam jî goya Rabbî got tu xelayê bi ser wa de bişînî. Weke xela heft salê ku te ser qewmê Hezretî Yûsif de te şiyandibûn, tu wilo tu xelayê bi ser wa de bişînî. Yanî di vir de hewce kiriye Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam nifir li wa kir. Ê de êdî di mesela wî yê Taîfê de. Mesela wî yê Taîfê çawa çêbûbû? Mesela wî yê Taîfê seyran dema ku çê Taîfê dibêzê dîn ji we re bêjim seyran. Erê. Dîsa eynî tazî îşkence ku li Mekkê lê hate kirin lê hate kirin lê Xwedê Teala emrê we çiya kir bi şiklê meleketêkê Cebraîl aleyhîsselam hate serê got tu bixwazî Taîf jî neqebîne bibê çar çiya de bisîne hat got bixwazî ve her çar çiya zê bi ser we de bitefînin Pêxember aleyhîsselam jê re got got na. Wate ku çû Taîfê, teblîxa wa kir ji Îslamê re, Îslam ji wa re got û miletê Taîfê bi kevira berî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dan û laşê wî bi xwîn kirin û wî gelek eziyet lê dan. Xwe Teala melaîketê xwe jê re şiyand goya Muhammed got ku tu bixwazê ez ê va çiyaya bi ser wî bajarî de ez ê hûr bikim. Ez ê wî bajarî serobino bikim. Got ku tu bixwazê em ê bikin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got na. Got qewmê min got nizanê. Got got zanîbane wilo li milet kirin. Got avana erê îman bi min anîn lê belkî nesla wa ji zuriyeta wa zarokine wa peyre piştî wa re îmanê bênin. Mesela li wê dê nifir nekin. Lê ya vana wilo îcab kir nifir li wa kir got tu xelayê bi ser wa de bişênî. Dîsa nifireke got bê weke qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Nuh kokten tu wa bê hilakê na ew nifira wilo nekir. Nifireka sivik yanî dîsa li wa kir û bike jî wê bike yanî. İnnema harrama aleykumul meyteta. Xwedê Teala çi li ser we heram kiriye? Yani tiştê heram. Çi ne? Meytet yani heywana ji kêrketê an mirarbûyî. Yani ya ku li gorî İslamê nehatibê serjêkirin. Ew li we heram kiriye. Û we deme xwîn We lehmel xinzîrî û goştê wehş, goştê baraz. Û we ma uhille li geyrillahi bihi û wan heywanê ku ne li ser navê Xwedê hatibê serjêkirin, hatibine gurandin. Yanî yekî heywan, heywanek serjê kiribê, gurandibê ne li ser navê Xweda, li ser navê pûtekî, li ser navê taxûtekî, li ser navê hineke din gurandibê, goştê wî jî nayê xwarin. Evane heram in. Goştê va heram e. Yanî Xwe Teala van li ser me izina wî pê tune. Li ser me qedexe kiriye. Ê însan kete mecbûriyetê de, kete birçbûnê de, li derekê, li ciyekê xwarin tune ye û goştê wehş li wir e. Yan heywaneke mirî li wê de ye. Xwarineke ji vayê heram karê vexwê, karê bixwê an na? Bi qasî îhtiyaciya xwe. Karê. Yanî bi qasî ku ji nêza nemirê, bê çiqas jê re lazim e wil qasî bixwê û xilas. Femen isturra kesê ku bikeve mecbûriyetê de lê bi şertê xeyre baxin ji hed nebûrênê wela adin zulmê û tadayiyê neke yanî ji hudûd derbas neke û bi qasî îhtiyaciya xwe bixwê ew ya tu guneh jê re nîne fe innallaha gafûrû rehîm Xwe Teala ji wî kesî re î gafûr û rehîm e. Wê Xwe Teala gunehê wî efû bike. Yanî qaîdekî îslamê heye dibê ez-zarurat tubîhul mehzurat. Yanî mecbûriyet tiştê heram helal dikin. Yanî wa tiştê ku berê Xwedê ji me re heram kirine di mecbûriyetê de helal in. Tamam. Mesela yek xwarin di qirka wî de ma wê bifetisê, wê bixeniqê. Av tune. Hema li wê îçkiyê Iraqê li wê de hazir e. Beyazê qurtek Iraq ser xwe dikim, îçkî bi ser xwe dikim ji bo çi? Ji bo ku ew nanê ku di ber min de asê mayî herê xwarê. Ev ya ji mecbûriyetê ye, ew tişt nabe. Tamam. Li çolekê, li derekê ya xwarin tune wê ji nêza bimirê. Li wê dê goştê wehş heye yan heywaneke mirî li wê dê heye. Piçekî jê bixwe deqene ji nêza nemirê xwe pê bigihîne heta welatê xwe, gundê xwe, mala xwe. Erê yanî ew ya di îslamê de bargiranî tune ye. Tiştê zêdê qeweta însan Xwedê Teala li însan nake. Ew jî sêda dayeteke dî de Xwedê Teala dibêje Xwedê Teala ji ebdê xwe re Xefûr û Rehîm e. Yanî em ê bêjin Şefqetê li ebdê xwe dike jî diyar dike ku mesela ku eger Xwedê Teala ev tiştê heramî li ser wî helal nekiribana dikete tengasiyê. Rast e. Erê yanî rehîme de dibê Xwedê Teala ji we re bi rehm e. Ha rehmek ji rehma wî ev e ku çi ye? Di tengayiyê de ew tiştê heram ji me re helal kirine. Ya jî qenciyeke Xwedê. Xwedê karîbû bêje tu bibeecê jî, tu bimirê jî gereke tu vî tiştî tiştê ku min heram kirî ku tu nexwî. Ana ku Xwedê gotibane dîsa emrê Xwedê ser seraser çavan îhtîraza me tune bû. Lê dîsa Xwedê Teala ji me re çi kir? Qenciyek me kir ku di mecbûriyetê de, di zarûretê de tu dikarî bixwî. Tamam. Naxwe ji ber xwe ve tiştê ku Xwedê heram kiriye ew e. Ji xeynî wê hûn ji ber xwe ve heramiye nedên. Wela bi helal e bi heram e hûn ji ber xwe çênekin. Va Xwedê wê dibêje. Wela teqûlû nebêjin lîma tasîfû elsînetukumul kezîba ji wan tiştê ku zimanê we derewa dike Nebêjin haza helalun we haza heramun wela ev helal ev heram yanî ji cem xwe ve hûn ji cem xwe helal û heramiya çênekin. Yanî ew êtkiya we nîne. Yanî helal û heramkirin heqê kê ye? Yê Xuda ye. Yanî ev hiqûq ji ti kesî re nîne. Kes nikane ji cem xwe ve bê ev helal e yan ev heram e. Bê Xwedê çi helal kir esil ew e û çi heram kir esil ew e. Kaînata wî ye û em ebdê wî ne. Çi li me helal bike, çi li me heram bike esil ew e. Newno. Mesela me hene mêvandariyekê. Xwediyê malê bê li kîjan odê rûne esil ew e. Ma mêvan qerarê dê bê nazê li vê odê rûnim ya li vê odê nanûrim. Na. Xwe yê malê berê wî da kîjan odê li wir rûdinê. Xwe yê malê kîjan xwarin anî danî berê wê xwanê dixwê. Ma dibêje na wela vê xwanê rakin qîman vêna yeke din bên. Mêvan wisa dike? Dibêje mêvan û zêdekarî. Yanî mêvan zêdekariyê bike çê bê? Na. Ê em jî ebdê Xwedê ne em rabin li mala xwe yanî em ebdê Xwedê ne di dinya wî de em rabin be ya Rebî na wela bila halo bê bila wiha bê ne wiha bê. Em eleqa xwe bi îşê Xwedê bênin yan bûna zalim. Teala yanî dibê ev îş helal û haram kirin ya heqê min e. Xwe di ber vî heqî re nekin. Litefterû alallahil keziba îftîra bi virra li Xwedê nekin. Yanî tiştekî ku Xwedê helal nekiribê hûn dibê helal e. Tiştekî ku Xwedê heram nekiribê hûn dibê heram e. Ev we îftîra û bêbextî li Xwedê kir. Însanê ku îftîra û bêbextiyê li Xuda bike heqê wî çi ye? Bi innellezîne yefterûne alallahil kezîb ewanê ku îftîrayê derew li Xuda dikin û bi ra li ser navê Xwedê dibêjin la yuflîhûn ewan însane xilasî ji wan re tune ye ne li dinya ne li axîretê. Îflah nabin, xilas nabin, serfîraz nabin. Cezayekî giran ji wan re heye. Meta'un qelîlun Ev heyata dinyayê pertalekî hindik a, keyf û zewqeke hindik a, derbasbûyî ye. Yanî heyata dinyayê, xweşiya dinyayê, keyf û zewqa wê pir hindik a. Di dinyayê de qey zaf zaf dimayî bila tu 100 salî bimênî. Tu 100 salî jî her kes xerantiya wî nîne ku wê 100 salî bimênî ne wilo? Hinekan 20 salî dimirin, 15 salî dimirin, 6 salî dimirin, 30 salî. Yani ev rojê dünyayê derbas dibin. Ama yekî ku ane emrê wî 20 e ka bila li xwe mêzêne ya ev 20 salê wî çilo derbas bû. Yekî ku emrê wî 40 bê ka bila mêzêne ev 40 salê wî çilo derbas bû. Vayê mesela emrê min 36. Ya ev 36 çawa derbas bû? Ez nizanim. Weke xewnekî. Ê de heger emrê ma bê, qey zaf zaf go ma bê bi qasî viya ya maye ya nemaye. Ê sih salî bê ev 36 çawa derbas bû? Heger 20 salî dî ma bê, heger sih salî dî ma ew jî wilo derbas bê. Hêm hol xwe nazî virê. Tu dimêzênî ku va ecel hat. Te fêm kir? Meta'un qelîlun. Naxwe ev heyata dinyayê, ev zewqa dinyayê, ev keyfa dinyayê tiştekî hindik a. Pê nexapin. Vê tercîhî a axiretê nekin. Heyata axiretê dewamî ya, heyata dinyayê derbasbûyî ya. Ê ya însanê aqilmend, însanê aqilî a hindik tercîhî a gelekî a dewamlî dike? Na. Nake. Newno. Welehum ezabun elîmun û ji wan re roja qiyametê ezabekî dijwar heye. Ezabekî bi êş heye. Deyîdî avan Yehûdiya gelek nankorî kirin, ji riya Xwedê gelekî derketin, bi pêxemberê xwe re gelekî isyanî kirin, eziyet û îşkence li pêxemberê xwe kirin. Yanî van Yehûdiya zêde zêde ji çizgiya Xwedê derketin û ji hed derbas kirin. Xwedê Teala jî dibê bi sebeb vê kufra wan û bi sebeb vê zulma wan gelek tiştê ku me li we helal kiribû, me rabû me wa ceza kir, me we heram kir. Yanî berê me ji wa re serbest kiribû, Rabû dî me çi kir? Me li wa heram kir. Newno. Haydi dibê wa alellezîne hadû li ser wanê ku bûne Yehûdî herremna me heram kir ji wan re ma qesesna eleyke ya Muhammed mîn qeblu. Berê jî ev tiştê ku wane me ji te re negotî. Me got tiştê ku wane ayeta berê. Çi bû? Meytet, heywana mirî, xwîn û goştê xinzîr ê baraz û yê ku ne li ser navê Xwedê hatibê gurandin, avane heram. Ha avane berê me ji Yehûdiyan re jî heram kiribûn. Û hê tiştine din jî, ji xeynî va gelek tiştê din jî me ji wan re helal bûn, lê me ji wan re heram kir bi sebeb hengî ku zêde ji hed derbas kir. Wa ma zalamnahum, me tu zulm û neheqî me li van Yehûdiyan nekiribû. Yanî ev ku me tiştê helal me ji wan re yasax kir, me heram kir, ev ne me tu zulm li wan nekir. Yanî wan heq kir. Welakin kanû enfusehum yezlîmûn, wan zulm li nefsa xwe kir. Vêga yek herê mêvandariyê bi edeb û terbiye herê li malê rûnê ji xwe re, di heddê xwe de bê. Zêde terbiyesizîya neke, xwediyê malê wê çi îkram hebe, tiştê di qeweta xwe de wê çi bike, wê jê re raxê, ne wilo? Wê jê re îkramê bike, wê jê re xizmetê bike bi eşq û bi keyf. Lê wextê ku mêvan edebsizîya bike, terbiyesizîya bike, xweyî bi xwediyê malê mesela tiştekî jê re hazir bike, terbiyesiziyek kir, edebsiziyek kir, wê xwediyê malê çi bike? Xweyî dî wê îkramê nema jê re dike, zêde zêde yê hed derbas bike wê xwediyê malê wê çi bike? Ya wê bê biqeşte ji mala min. No no, mêvan û zêdekarî. Haydî van Yehûdiya jî zêde zêdekarî kirin. Van Yehûdiya lingê xwe zêde yê hedê xwe dirêj kirin, Xwedê Teala jî rabû çi kir? Gelek tiştê ku heram bû, helal bûn ji wan re serbest bûn, Xwedê li wan heram kir. Ev jî cezayê wan ye. Îdî Xwedê Teala dibê me zulm li wan nekir. Wan zulm li xwe kir. Wan bi xwe bi xwe ev tişt anî serê xwe. Dekayî dî ma ala Kurdî. Ma ala Kurdî bê namê jî. Ji ku derê ye? Di bîr bîne ya Muhammed di bîra wa bêne wê roja ku her kes tê meydana hesabê. Di ber xwe didê da ku xwe rizgar bike yanî xwe xilas bike. Û wê rojê her kes Çi kiribê jê re tê dayîn û neheqî jî qet lê nayê kirin. Yanî kê çi kiribê wê bigihê heqê xwe. Neheqî lê nayê kirin. Xwedê mîsala warekî didê yanî welatek. Got gelê wî yanî miletê wî di nav selametî û rehetiyê de bûn. Ji her alî ve rizqê wan bi firehî ji bo wan dihat. Vêca li biwara nîmetên Xwedê nankorî kirin. Êdî Xwedê ji ber a ku wan dikir. Kirasê birçîbûn û tirsê li wan kir û ew pê çêjandin. Yanî pê dana ezabdan. Wa Teala wa pê da ezabdan. Xweşik xuya nake no? Sond bê, ji wan re pêxemberek ji nav wan hat. Vêca wan bawerî pê neanî. Êdî ezab ew hingavtin û teqez ew sîtemkar bûn. Yanî ew sîtemkar mana zalim bûn. Eger bi rastî hûn bes Jê re îbadetê dikin, êdî bi helalî û pakî ji wî rizqê ku Xwedê daye we bixwin û şêkiriya nîmetên Xwedê bikin. Bi helalî û bi pakî bikin û şikiriya nîmetê Xwedê bikin. Xwedê ji bo we bes heywana mirar, Xwîn, goştê berêz û heywana ku ne ji bo Xwedê hatibê serjêkirin heram kiriye. Vêce kesê ku mecbûrî xwarina van bibê, bi şertê ku ne ji dilxweşî bê û ji tixûbê hewcedariyê nebûrê, vêce bêguman Xwedê guneh jê bira û dilovîn e. Tu caran ji cem xwe bi derewî nebêjin ev helal a, ev jî heram a, ku hûn li ser navê Xwedê neweyî bibêjin, yanî tiştê ku Xwedê izin nedayî dew nebêjin. Bêguman ew ên ku li ser navê Xwedê derewan lê tînin bi ser nakevin. Yanî xilasiya wan xilasiya wan tune. Eva ku bi dest xwe ve anîn pêxweşî û jiyaneke hindik e û li axiretê jî ji wan re ezabekî dijwar heye. Resûlê min, eva ku berê me ji te re gotî, me ew li cihûyan heram kiribû. Cihû navê Yehûdiya ye. Fileh û cihû ne yek in. Fileh ê ku li pey Hezretî Îsa ne, yanî ji wan re dibê Hristiyan û Cihû yanî Yehûdî ew jî qewmê Hezretî Mûsa bûn. Erê. Resûlê min, eva ku berê me ji te re gotî me ew li Cihûyan heram kiribû. Me li wan zilm nekiriya lê belê wan li xwe zilm dikir. وسيلة بي آية فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون أم كرن وها بيجن أم بيجن يعني خود تعالى بيش شكرين بكن لسر تشتي حلال وحرام قال لك إنسان أنا مثلا أم بيجن سيدا قمارخانة كش خورد بكين مثلا ودما بو إنسان أم بإنسان عالم جرد بيجن خمار حرامة تدبر بس رزقي خو Rast e. Te nuqteke zah muhîm te anî holê. Yanî xwe Teala dibê ê helal û paqij. Yanî şikir di wan de çêdibê. Yanî bi biriya heram yekî bi diriya heram de dibê ez ê nanê xwe bi dest bixim. Weke te gotî qumarxanekê, îçkîxanekê, bîrxanekê, pavyonekê, tiştekî ku riza Xwedê pê nîne, te dît şixulan dixebitan, em dibê heram e yaw dibê ev nanê xwe jê derdixim. Ê here nanê xwe ji rêyê helal derxe. Heger Xwe Teala rêkek li me girtibê, sed rê dî, hezar rê dî vekiriye. Ê ew hezar rê ji me re vekirîne em di wan re naçin, em diçin ew rêya ku girtiya em xwe li wê qerase dikin. Bi milyona xwe teala heywanat goştê wa ji me re helal kiriye. Ne no. Heywanekî tenê goştê wahş heram kiriye, ê baraz heram kiriye. Gavat bê heram e viya nexwin, ê ya bi mana xwe em çi bixwin? Ya bi milyona xwe teala heywanat goştê wa ji te re helal kiriye, gotiye helal e. Çend hepsê çarek heram kirine, gotiye nêzîkî va neba, ê bi mana xwe em çi bikin? Mana xwe em çi bixwin? Meşrubat, tiştê vexwarinê, şîr vexwe, dew vexwe, ava tirh vexwe, ava sêva vexwe, ava porteqala vexwe, ava mişmişa vexwe, ava xoxa bixwe, dimsê vexwe. Tu çi vedixwê vexwe, lê tiştekî tenê gotiye nevexwe. Gotiye eraqê venexwe, ê dibê got naxwem nevexwe naxwem ê çi vexwim? Ya Xwedê Teala sed tişt ji te re helal kiriye yek heram kiriye. Ew jî ji bo îmtîhanê. Xwedê Teala karîbû bê wê jî vexwin. Sınav, hani wextê gom dikevine sınavê de sorîkek tê û 4-5 şiq li wê de hene newlo. Şiqeke rast e, hineke xelet in. Hemî rast çênabê û hemî xelet jî çênabê. Ana sınav, ku hemî xelet bê şiqê wê ka sınav mana wê ma? Yan hemî xelet bin, hemî rast bin çênabê. Yeke rast e, çend hebê xelet in. Ya ev îmtîhane were îcab dike. Ê xwe Teala jî me şiyandiye vê dinyayê ji bo îmtîhanê. Wê tişna li me helal bike û wê tişna heram bike. Keyfa Xwedê çawa xwest esil ew e. Em nikarin mudaxileyê îşê Xwedê bikin. Ma ne wilo? Ve axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re min ku Rebbê alemê ye.